Tu amade yî di vê dîbêtê de bibêjî ez evqas kes dixwazim cem min kar bikim? Nûka teqrîben ji 15 heta 20 kesa bo me lazim e. Belam bespor bin. Bespor bin hindek tiştên taybet hene. Girîng e. Em ê piştre werin. Kek Şêxmûs, tu xwediyê kompanya Amed Group î. Amed Group te kengî dest pê kir, te çawa dest pê kir? Di nava Amed Group de çi beş yan jî çi çi tişt hene, çi kar hene? Wala karê me berî her tiştî em pîrozbaya li gelê Rojava pîroz dikin yekîtiya we ser xêrê be înşallah berdewam be. Ji 94a dest kar dikim. Dikanek çûk bû û Dikana çi bû? A a Henefiya bû, boriya bû. Aha, sehî vir diyar dibêjin sehî ne? Ne aslî bû ji kes. Ji 94a emrê 14 sal. Xelkê ku derê kek? Xelkê Qamişlo. Xelkê Qamişloyê. Dikaneke biçûk ya boriya Henefiya bû. Li terefê bajar bû, li seriya Kornîş bû. 2004 a. 2000 na 94. 94. 94. Û me bû dest pê kir û me teamul me bi dan û stendan me bi Helebiya re bû. Me mal jê wa dikirî û difirot. 2011 di meşakil ew şoreş çêbû li Sûriyê, şer çêbû. Ê nema rê nema xweş bû. Em mecbûr bûn em bifikirin xizan mezin e. Xizanê plasîk zor mezin bûn. Rê got zor kilfet bû. Yanî kilfeta xizan pir bû. Em mecbûr bûn cem xwe çêkin. Yanî me biçûk çêkir û hêdî hêdî elhamdulillah ana em wek bêjin ji çarê ewlî Sûrî ne. Em heta di bidaetê em dibin Helebê, Şamê îro, Hemas. Te kengî derbasî Kurdistanê kir? Kurdistan min li vir maşallah meamil pir in yani li vir de. Êk jî kar e. Taban aliyê Cunûb tên, ji alî Bexdad tên, meamel Silêmaniyê henin, li Erbîlê henin. Yani Me'mela caman min dît Mêrdîn Kurdistan çêkiribû. Me'meleke gelekî mezin ya caman bû. Ew 2023 hatin Erbîl. 23. Me me'melek cam ino çi metlûb bû yanî çi çi bi hacetî yani dext ser kîja kariye bû. Me pirsî cam piçekî îşê baş e û me bi dest pê kir û hostê me berê xelkê Sûrî bûn li vir kar dikirin ji 2011 di karmend şixulê 10 15 hebê ev ê wek bêjin ji reqem yek bûn êk ser firna bûn êk ser debil bûn êk ser lêmênêdê bûn êk ser qesê bûn ser leyzer bûn evana giş karmendê me li Rojava bûn li kampa bûn û hinek hebûn li Erbîlê rûnişt. Niha xelkê ku li cem te kar dikin xelkê vir in û Ah, taban. Yê Rojava ne û. Xortê min ê Qamişlo ne û xortê xelkê min ê Erbîlê jî. Kî bêhtir baş kar dike? Wellahî taban piçikî Sûrî bêhtir in. Kurdê me Rojava bêhtir e. Bi rastî ez diçim ku derê dibêjin xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê di kar de zîrek in. Ê neh dest pê kirin ew jî baş in yanî her yekî li ber mekînakê em hostakî datîn ser ew ji hêdî dî baş dibin yanî. Wek xwe namînin. Yek çawa dikare bibe xwedî kar kek Şêxmûs? Xwedî çawa? Yanî xwedî îş, xwedî kar. Yek çawa dikare karê xwe pêş xîne? Îradeyê giş. Yanî te te çi xistibe bala xwe tê pêk bînî. Yanî ek bêj bê wela ez ê ez ê memela vê çêkim, karî çêk yanî. Yanî miqewmat xaseten Rojava di piştî 2011 yanî berê na dewletê nedişt. Hikûmetê ebeden nedişt. Yanî tu nikarîbû karekî bike hikûmeta Be'siya zor zor dext li xelkê me yê Rojava dikirin. Nedihişt mana elhamdulillah me memelê kola ê du hevalê me henin, memelê bêsî henin, memelê Li li Rojava. Aha. Gelek meamil henin, memelê art çêbûn yanî ew berê ew derfet tune bûn yanî. Ana dest pê dikin û hêdî hêdî ez wa dişecicên yanî şixul Rojava gelkî baş e yanî. Yani em ê hebekî mewdû taqa hebekî piçikekî mişkile Kehrebe. Yani ebeden bilaks de'm heye alîkarî heye kesî jî xwe ji me re nayîne. Yani welatê me re yê Belê xidmetê mirov hez dike pereyên xwe li welatê xwe îstîsmar bike yanî. Taban. Hûn vê derê meselen kar dikin tu astengî tu mişkile ji we re dernakevin? Na wallah. Tune ne? Na wallah. Wallahi bilaks yani Şuxul bi Iraq gelkî fire ye yanî bi hacetî meamila ye, bi hacetî masani'a ye. Istismar li vê de jî û li Sûrî jî yanî ev 10-15 sal li Sûrî sekinî bû. Li Iraq ev 30 sal giş de yanî daketî meşariya tê din. A nih di intilaqa wê yanî kî çi îşî bike ema yekî zîrek bi yekî bi Karmend ji te re lazim in kek Şêmûs? Taban çawa? Bi deha lazim dibin. Deha dirin deha tên. Yanî her demê karmend lazim in. Taban e. Piştre ez ê werim çi bikim? Ez hez dikim di vê dîbêtê de bi rastî ji hinek kesan re kar bibînim. Hûn ê soz bidin ku karcmer ji we re lazim ji xeynî kek Neşwan ji ber ku Neşwan li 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 Îmarat e ne Şehwan. Kek Şehwan tiştekî din min xwest bizanim. Çend sal in li Îmaratê? Ev 20 sal e min çêbûn li Îmarat. 20 sal. Belê. Te çawa dest pê kir li wir? 2005 ez çûme Îmarat Dubey.